Jinên welatê resen bi fikrê hêz û têkoşîna azadiyê dibine sondxwarên berxwedanê û ji nû ve dîroka jinê zindî dikin, dibine bîra mirovahiya azadîxwaz. Tekoşînên bê eman bi hêviya xwe gihandina heqîqetê û ji bo azadî û serfiraziyê mezin dibin, wateya xwe kûr dibin. Di nava destana azadiyê de çîroka jiyana hevrê Xwînda dibe navnîşana jiyana azad. Hevrê Xwînda di sala 1990 an li bajarê Amedê cih û warê berxwedanê ji dayik dibe. Bi çîrokên berxwedaniyê mezin dibe û bi dildariya doza azadiyê ve xwe nas dike. Ji bo hevrê Xwînda jiyana şoreşgerî dibe xeberoşkek mezin û bi vê hest û hezkirinê dibe şoreşgereke ku peyv û hevok li hemberî sekna wê ya milîtanî xwe ditewînin. Bi hebûn û sekna xwe ji hemû hevrêyên xwe re dibe mînaka jina azad. Hevrê Xwînda weke bi dehan pakrewanên welat di sala 2014 de ber bi hawara Kobanê a ku bi êrîşên çeteyên hov re rûbirû dimîne diçe û Kobanê bi îdia û biryardariya hevrêyên weke Heval Xwînda de dibe keleha berxwedanê. Hevrê Xwînda di vê destana dîrokî a Kobanê de dibe pêşengeke xurt û di sala 2015 de dibe pakrewana welatê xwe. Hevrê Xwînda rihê xwe yê berxwedêr ve bi evîna welatê xwe heliya û bû pakrewana welat. Ji gel û hevrêyên xwe re bû siberojeke azad.